وەک هەر کەس jî dizane 12 sal tê perduel ser şûreşê Rojava. Bi wê şême şûreşê Rojava wek şûreşê jin enasin û dinirxînin. Ji ber di em şûreşê Rojava de hemû gelên şûreşger, hemû gelên azadîxwaz, hemû gelên welatparêz di em şûreşê de cî girtibû. Ji bo wê jî ême vê şûreşê berz dinirxînin. Yani şêwazekî ku şûreşekê em temenekî biçûk de twanîbû yani hemû nirxên berz bikin wek em bêjin wek rêveberiyek xwe durist bibe wek yani wek rêveberiyê jin di hundir em şûreşê de durist bibe. Bi rastî yani ew kar û xebatê ku êster Rojava tê meşandin jî kar û xebatekî zûr berz e em dinirxînin û ew e em wek numûneyekî bû hemû cîhan ne tenê li bo Kurdistan bû hemû cîhan ême dibînin. Ji ber şûreşê Rojava yekem şûreş e ku bi hemû pêkhateye hema bi hemû pêkhateyê ne tenê jinbûn ne tenê piyaw bû bi hemû pêkhateyê em şûreşe durist bû û bi yek destî em kar û xebat û em nirxine heya êsta jî hatiye. Herkes dizane şûreşê Rojava şûreşê jin tê nasîn. Ji bo wê jî yani helbet pêş şûreş jî kar û xebatî jin dihat meşandin wek yani serdanî dihatin kirin, hemû jin re axaftin û guftûgû dihatin kirin. Bi wê jî yani di hundir şûreşê de wek gavekî girîng bû bo ême çûn di şûreşê de cî bigirin. Çûn di şûreşê de ne tenê layê siyasî layê siyasî bû layê leşkerî bû layê ême layê rêxistinî bû ku jin cîgekî mezin de hundir em şûreşê de girt. Bi wê jî ême yani wê şûreşê ku dinirxînin ne tenê li ser astê Rojava dinirxînin pêwîst e her jinek li ku cîgeyê bê yani li ku em bêjin dagirkerî hebe şûreş yani ne tenê şûreşê em bêjin civakekê ye şûreşê hemû gelan e ew gel bi taybet em bêjin jinên ku êsta em bêjin di hundir yani em êrîşene ku di hundir başûr de tên kirin jin jî cîgeyekî berz di hundir em şûreşê de bigire twane bê yani li hember em dagirkerine yani hestekî berz û yani tewawker li hember em êrîşene bide nîşandan. Yani ew şûreşê Rojava numûneyek bû. Hêvîdarim ne tenê Rojava li hemû cêgeyê jî em şûreşe bibe şûreşekî ku hemû netew bi em şûreşe rabe yani ne tenê wek numûneyekî cî bigire bibe wek em bêjin bibe yani cihekî pratîkî ji bo hemû jinan. Bi rastî ew kar û xebatê ku ême behsî dikin yani yekem tişt bi perwerde bû bi rêxistinkirdin bû bi yani durustkirdinê em yani wek xwe nasîn çûn xwe binasin yani bi em babetene çûn xwe biparêzin bi em babetene ême dest pêkirdin û her wiha her jinek dwanê li cîgeyê xwe bi em babetene dest pê bike xwe perwerde bike xwe zane bike xwe rêxistin bike xwe biparêze yani fêr bibe çûn xwe biparêze û ew e jî bibe wek wesîleyekê ku li hember dagirkeriyê dwanibe mafê xwe bigire. Li dawî de wek em bêjin damezrandinê 12mîn saliyedî şûreşê Rojava em pêşkêşî hemû cîhan dikin şûreşekî berz e û hêvî dikim di em şûreşe de her kesek li her cîgeyekî wek şûreşê xwe bibîne û twanibe ew li hember dagirkeriyê hêz û henaseyê xwe berz bike.